Dîsa Kurd dibêjin yek ji yekî re dibêje, dibê ez karim te tî bibim ser avê û te tî vegerînim. Yanî tu nezanekî, tu merivekî nezanî. Wisa nezanî kî ez dikarim te tî biherim ser avê û tu jî bînim. Yanî ez nehêlim tu av bixwî ha. Ez ê te biherim ser avê, eynî ew kaniya ku av jê tê ez ê te biherime vê derê, belê tu avê naxwî tu ceke te bizvirî. Yanî Mirad bê ez ji te aqiltir im, ji te zanatir im, tu merivekî nezanî ji ber vê qasî. Weya wexta bi zorbetê xwe dibêjî berê ser kaniyê bêje tu naxwî bizvire. Lema ew ne zorbetî ye, ew ji nezantiya wî ye, yanî mana tu merivekî nezanî. Belê Seyda. Weys. Walla kek kek Elî ev cem me jî tê gotin. Ev cem me jî tê gotin. Bes cem me yani fikra min de cem me li cem me dibêjin ez karim te birçî bibim ji malê te tî ji ferêd vegerînim. Te birçî ji malê bibim te ji ferêd jî tî vegerînim. Ji ber ku yanî yanî bi mana yanî tu însanekî nezanî tu ji hev dernaxî. Yanî binê nan heye li malê ez te birçî dibime te ji ferêd dibime ser ferêd jî av heye nadime te û te vedigerînim. Tu ji hev dernaxî. Ev jî ev jî hinek kuro cudabûn heyî lê wate û mane yek e. Yarê mane yek e, mane yek e. Yek jî xwe qarşî wî merivî xwe zana dizane, wî jî nezan dizane. Yan dibê tu wey min nizanî, ez pirî zana me, tu nezanî, ez dikarim te tî biherim tî jî bînî werim, ez heqa zana me, yanê xwe wisa dide nîşan. Rast e, ji xwe ew jî evay komentek heyî jî nerîn ez û tu dibêji kesê xwe zane dibîne. Rast e. Mihemed Mi'o. Erê eva tê gotin ji kesê ji xwe razî, xwe razî yê û zane yê û ê hemberî xwe nezan dibîne û ji vê fortê dide xwe dibê tu çi dibêjî ma ez karim te tî bibim ser firêt û ez te tî vegerînim. Ez te Tî bibim ser avê û te tî vegerînim. Ez te birçî bibim û te tî vegerînim. Yanî giş ê me li cem me dihat digotin û ez ê te tî bibim û te tî vegerînim. Wilo dihat. Bi sehalî dihat gotin.